Bi giştî boçî Partiya Demokrata Kurdistanê serbarî gelek plan û rêgiriyan û ji em bêjîn rawestandinê û serperiştîkirina Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinên Iraqê bo van hilbijartinan yanî gelek rêgirî hebûn naxwazim yek bi yek biçime ser. Lê dîsa boçî Partiya Demokrata Kurdistanê bû hêza yekem serbarî gelek alingarî û astengî û planên dî yên ku hebûn û kar li ser tatekirin li ser astê navxwe û derveya Herêma Kurdistanê jî heta partî nebîte hêza yekem û zorbeyê bi dest neyexîtin lê dîsa bû yekem eger çi bûne ji Hêjayê Fehmî Selman şirovekarê siyasî ji Dihokê dipirsim li ser vê mijarê. Hêjayê Fehmî tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Wekî me bi kurtî û kirmancî behs kirî serbarî plan û karkirinê li ser astê navxwe û derve û heta Iraqê jî dîsa bû çî partî serkeft û bû hêza yekem. Çi bûn eger? Belê, zor zor spas Îma Xan. Ev demê te û hemû bînarê Kurdistan 24 xweş bîtin. Destpêkê ez pîrozbûheya prosesa hilbijartinê û serkeftinayê li hemî xelkê Kurdistanê û hemî kurdperwera pîroz dikem ev e. Pirsa canavê te pirseka zor mantiqî û cihê xwe de ye heqeten zora giring e. Ji 92 heta niho hindî hilbijartin hatîne kirdin Partî Demokratî Kurdistan herdem lista êkê bûye û bilindtirîn hejmarên kursîka bi dest xwe înayne. Vê carê jî nêrîna min ewa te kerem kirî boçî dîsa partî ev hemî hejmarêt mezinêt kursîka bi dest xwe ve înan. Zivr derece êk bû ew bernamê partî hey hilbijartina û we ew dirûşmê Partî Demokratî Kurdistan helgirtî. Zêdebarî wê ew mêjûa pir serwerî û şanaziyê ku Partî Demokratî Kurdistan pêş xwe vehêlay. Xaleka dî dîsa Partî Demokratî Kurdistan wekû hêzeka mucereb û rastgû gel xelkê xwe xudan destkeftet gelekê mezin hebûyne. Eve beşekî dî jî bi hizra min zivrî bi wan dirûşmê seqetê Hindek layenên siyasî çi bi navê opozisyonê çi di wextekê jî de şirî germe di hikûmetê de. Welê kirin pizra min gelek wî xelkê partî evê sist bûyîn an hindek cara aciz bûne ve. Welê kirin xelkê partî pitir hişyar bîtin û hest bi metirsiyê dikin. Û layenê dî herek giring qenaeta min ew e di vê hilbijartinê de renge hemû xelkê Kurdistanê hest pê dikir du berekê du bereyek peyda bû an du senger peyda bûn. Senderekê ku xudan dirûşmek bergirîkirin ji destkeftên Ê Herêma Kurdistanê û ev qewarê siyasî ê heye û ev destkeftên bi xwîna şehîda bo me mayîn weko emanetek Partî Demokratî Kurdistan xwe lê kira xwedan û beramberî wê me bereyekê dî hebû mixabinî ve bo lawazkirina herêmê, bo herifandina herêmê, bo bêqîmetkirina herêmê, bo teslîmbûn û xwe radestkirdin çi bo hêzên Iraqî bî, çi bo hêzên hindekê herêmî bî teve xelkê Kurdistanê bi qenaeta min vê carê jî Heke tu her du tişta bê xet mîzayne de kêşa te ya û babetê çarenivîsê miletekî beramberî hindek kem û koriyet îdarî xelkî çarenivîsê xwe hilbijart we çav li gelek kêm û kasiya jî renge hev niqandine ve çunku xelkê Kurdistanê hişyar e dizanît qewarê vê metirsiyê çi bûye ser paşeroja Herêma Kurdistanê heke Xwedê neket ev herême lawaz bû an ev herême wekî hindek jî bê proxêt an nav ben êdî çi tişt namînî te ve weko keramet û serfirazî û Ew destkeftê dîrokî miletê me bi dest xwe ve înan xewn pê ve dîtîn. Xelkê Kurdistanê deng bo paşeroja zarokên xwe da, bo aramiya herêmê da, bo avedaniya herêmê da, bo mêjûa pir serweriya Partî Demokratî Kurdistan da. Weşxirêk muhîmtir jî bi qenaeta min xelkê serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan bizzat cenabê Serok Barzanî wekû raber û rêberê xwe qebûl kirine û ew bawerî daye wî ku careka dî ew Başa hêjayê Fehmî Selman nûke serbarî plangîriyan, guhertina yasayan heta ku partî sernekevîtin, serbarî karkirin û planên pêşwexte li ser astê navxwe ya Herêma Kurdistanê û Iraqê heta dewrûber dîsa partî serket û bû hêza yekem. Ev çende barê Partiya Demokrata Kurdistanê bi qonaxa dahatî girantir naket ku zêdetir milê xwe bidete ber hemî berpirsiyariyekê li ser astê navxwe û derve? Îman Xan nedişnîka barê partî giran ket. Eslan barê partî giran bûye. Tarîxa 77 salê partî Hemû bargiranî derbas kirine. Mesûliyeta helgetiya mêjûyî ketiye ser milê Partî Demokratî Kurdistan û hemî gava bi çavekê lêbûrdeyî bira xwe daye kêm û kasiyet layenî dî jî. Lewma çavekî te kerem kirî. Helbet Partî Demokratî Kurdistan xwe li hewa hilbijartinê jî da berê xwe bideyne dirûşmê tê û danpêdanê tê. Ku vî miletê he her tişt bo şoreşê û bo Partî Demokratî Kurdistan kiriye. Ji xwîna ezîzê xwe, enfala, kavilbûna gunda, derbideriyê, zîndanên siyasî ta dûmayê. Lewma dem jî hat êdî em jî qerebûa xelkê xwe bikeyne ve. Taybet sekterê xizmet û xizmetguzariyê Îman Xan. Partî Demokratî Kurdistan hêleka neteweyî negor û sabit e û xudan vî dirûşmî ye û bergirî jê kiriye û qurbanî jî bo dayne. Ema babetê dî yê girêdayî damezrandinê û mûça û jîn û jiyara xelkekê Herêma Kurdistanê eger hat û hindek qeyran hatîne pêş wekû pêwîst partî xizmeta xelkî nekir biteve. Îro dem hat heqeten xas ev rewşa taze dihête pêş piştî danîştina perlemanî û pêkînana hikûmetê. Di vîya dîsanê em hemû hêzên Kurdistanî êdî bergirî ji xelk mafê destûrî di xwe bikeyne ve û ev tehda niha li Herêma Kurdistanê tête kirin, pêşelkirina mafê xelkê Kurdistanê tête kirin, birsîkirina xelkê Kurdistanê tête kirin, çi tî ji Bexda û hikûmeta Îtîhadî nehête qebûlkirin heqeten. Baş e. Hêjayê Fehmî Selman eger tu berê xwe bideye wan nexşeyê li ser şaşeya Kurdistan 24 bo nimûne diyar li pêş çavê min û heweyên berêz û hemî bînera ye, dê bînî rast e Partiya Demokrata Kurdistanê li ser astê Herêma Kurdistanê li eger em her çar bazneya bêjîn hêza yekem bûye yanî bi giştî em bêjîn nek her çar bazneyan bi taybetî hêza yekem li li bazneyê Hewlêr û Dihokê bûye. Lê eger em berê xwe bideynê bo nimûne Dihokê bêjîn cenabê hewe jî ji Dihokê ye. Du lehenên dî hene ku wan jî gelek deng înane. Ev lehenên henên ku tu dibînî bo nimûne Newey Niwê û Yekêtî pêştir xudanên van denga nebûn hilbijartinên borî de li ne li Perlemanê Kurdistanê ne jî bo Perlemanê Iraqê. Hemberî vê aciziya dilê xelkî de çêbû yan jî guhartina arasteyê Partiya Demokrata Kurdistanê pêtiviye çi biketin? Bi taybetî li sinorê parêzgeha Dihokê ku qela zêrîne Partiya Demokrata Kurdistanê ye û Ev care jî her wasa maye lê heta ku vê zorîneyê bê guherîn ji dest nedet. Îma xwe pizra min babetê here giring ew e em ser babetê genca rawestîn. Yanî ez hizir dikim neweynê bi taybet ew dengê dibirîn ne hemû endamê tu gelek çar rengê neweynê nas naket. Û bi nêrîna min newey nûyê jî wekû bizûtneweyek Ez nabînim xudan projeyeke siyasî, îqtisadî yan stratejiyek û vîjineke diyarkirî hebîtin. Lê ew dengê bi wan diçin bîra min û sala 2009 tê demê Goran hatî, bi zûnava Goran hatî. Dîsa wî zemanî Goran heke bîrê cenabê te bît 25 kursî kînan. Wî zemanî heke ez xenim yenekê 18 kursî kînan ketî Nîştîmanê Kurdistan. Lê demê borîna serborê û serederiyê diyar bûne ve. Yanî Her ew deng bûn di wî zemanî jî ku ev xelkê meselen ji deselatê aciz yan kêmûkasiyek heye ve hindek hêşê dît jîn û jiyara xelkê hebine ve deng bo wî alê çûne ve. Newey nûyê jî bi heman şêwe ez dibînim qonaxe bêt eger Partî Demokratî Kurdistan hikmeta Herêma Kurdistanê bo nimûne kêşa hejariyê kêm bikete ve, bêkariyê kêm bikete ve, babetê kehrebê û sotemeniya çareser bikete ve. Ew xwe ev dengê pizra min ne dengê heqîqî yê newê nûyê ne wekû rêkxistinek. Bi qeder ma dengê nerazîbûnê ne yan dilmanê ne ji îdareyê ya ji hikûmetê di qonaxê di borî de. Lewma ez nabînim yanî wê wê rêkxistinek an ew projek siyasî alternatîf bedîl bi wî projê Partî Demokratî Kurdistanê. Projê Partî Demokratî Kurdistan ser 14 sektera de dabeş bûye ve zorê zengîne eger hat û hikûmeta dahatî. Çi bi rêka perlemanî yasa û teşrîata û derxistina destûrî û we dîsanê dibêjîn rastvekirina hindek yasayê dî û pêşkêşkirina hindek projeyê nî girêdayî dîsa tekîdê dike me ve xizmet û xizmetguzariyê û delîvê jiyanê bo xelkî peyda ket. Ez bawer nakem li hilbijartinê dahatî bi vî qewareyê ev hêzê tevan denga bene ve. Baş e. Bi nirîna cenabê hewa heykelê hikûmeta dahatiya Herêma Kurdistanê kabîneya dihem dê ya çawa bît? Mumkin e partî digel kîj layanî vê hikûmetê pêk bînîtin? Îman Xan dirûşmê partî û dîsa gotara cenab Serok Barzanî diyar û rone li dûmak pey gotara cenabê wî li Karnavala Cemawerî Hewlêrê partî tehafuz ser çi hêlanî çi hêza nîne an ku Êksek ser çi kesekî nedanaye. Berovajî, her kesekê bihêt wefadar bît wekî cenabê serokî kerem kirî. Wefadar bît bi xwîna şehîda, wefadar bît bi axa Kurdistanê, em hevpeymanê xwe dizanîn. Em hevpeymanê xwe dizanîn wekî Partî Demokratîk Kurdistan. Înca li gotara hewa hilbijartina çi hatiye gotin, çi nehatiye gotin, qenaeta min ev e gel duhî çû. Divê ten em berê xwe bideyne soba miletê xwe, berê xwe bideyne soba paşeroja Herêma Kurdistanê. Û ez hizir dikim her çi îstiqrara siyasî hebîtin. Hikûmeteka yekgirtî hebîte ve, perlemanekî cêgir hebite ve. Ez bawer dikem dê xelkê Kurdistanê bextewertir bit û dê destkeftên xwe jî pitir lê keyne ve we mafê xwe destûrî jî dîsa dê li gel hikûmeta Iraqê ya îtîhadî êkla keyne ve. Baş e, hêjayê Fehmî Selman gava cenabê Serok Barzanî dibêjîtin partî hîç mercek bo layenên dîn nîne, take mercê me, takane mercê me eve ye ku layenê dî xwîna şehîdan ji bîr neketin û qewareyê Herêma Kurdistanê biparêzîtin. Aya tu bêjî mercên layenên dî ku dê beşdar bin ji bo pêkînan û damezrandina kabîneya dehem dibîtin kî bît û çawa bît û çi bît? Dibît mercên wan giran bin ev hikûmete yan jî dê pisanehî pêk hêt û ava bîtin bo xizmeta miletî? Îman Xan wekî cenabê te ji kerem kirî mercê partî tenê wefadariya bo xwîna şehîda bo axa welatî. Mercê di xelkê dî pila post in. Ferqa me wan ev ye. Min serokê perlemanî divêt, min serokatiya herêmê divêt, min nizam serokatiya çi divêt. Hizra min heker daxwaziyê wan ev bin, feqet ew daxwaziya partî jê xasî bên bibine dijminê dijminê Kurdistanê, bine sengerê welatparêziyê de, bên kurdayetiyê bikin, hizra min çi kêşe gel Partî Demokratî Kurdistan nabin. Û li sala 2009 heker bîra cenabê te bît, Yeketiya Nîştimanî Kurdistan 18 kursî kebûn. Rehmetî Mam Celal cenabê Serok Kerem kir hate xizmeta wî gotê em hez kin harîkariya me bikê wekû Yeketiya Nîştimanî. Got çi bû te bikin cenabê Mam Celal? Got eger Serokê Hikmetê bidene me. Ê wî zamanî 18 kursî ka Partî Demokratî Kurdistan Serokê Hikmetê da Yeketiya Nîştimanî Kurdistan Doktor Berhem Salih kire Serokê Hikmetê. Nihe jî bi qenaeta min Partî Demokratî Kurdistan ew ew dîda nerma vekiriya hey. Heger hat û babet pila post bin, Partî Demokratî Kurdistan çi muşkîle gel pila post anînin. Feqet gel siyasatê muxtelif dê hebite ve hinek helwêstê ku xizmeta Kurd û Kurdistanê nakin, xizmeta vê herêmê nakin, xizmeta paşerojê emn û aramiya Kurdistanê nakin, xizmeta avedaniyê nakete ve. Li vê xalê ez bawer nakim Partî Demokratî Kurdistan destberdarî van hemî destkefta van mafê xelkê Kurdistanê bîte. Em walayanê dî pila posta çi muşkîle Partî Demokratî Kurdistan qenaetam gel wan. Belê hêjayê Fehmî Kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rûbirûyî gelek alengarî û astengiyan bû ku heta nûke jî berdewam in. Gelek kêşeyê di beyna Hevlêr û Bexdayê nehatine çareserkirin. Navxweya Herêma Kurdistanê, hêzên siyasî navbera wan gelek di astekê baş û pêwîst de nebû. Bi reya te ev kêşeyên ku di kabîneya nehem de hebûn dê derbasî kabîneya dehem bin? Aya ew tehediyên dihêne pêş ya kabîneya dehem? Yên mezintirîn li ser astê navxwe ya Herêma Kurdistanê û Iraq û heta eqlîmî û cîhanî mumkin e çi bin? Helbet mişkilê me gel hikmeta îtîhadî mixabinî ve û hikmeta îtîhadî xwe bi delîve jî dît pirt û belavbûna me bû yanî zûrbe her hêzên siyasî di Kurdistanî bûn Îman Xan her roj dergehê Bexda da moça neden, mîzaniyê neden, gazê rê bigirin bête firotin ta dawiyê. Bûye mişkîla me reîsê gel hikmeta îtîhadî mixabinî ve pêgiriya wan e bi destûrî pêgiriya wan e bi wan rêkeftinê siyasî yê ku kabîna berê Sudanî hatiye ser avakirin. Em di nihe zirnê ve gel hikmeta îtîhadî divêtin li hindek bin bingehê serekî di avabûna dewleta niya Iraqî bihête avakirin. Mesela tewafiqê ye, tewazinê ye, şeraketê ye. Em jî wekû Kurd pêkhateka serekî vê dewletê ne û hikmeta îtîhadî Iraqî vê di rêzê li wan Mafên destûrî di xelkê Herêma Kurdistanê bête girtin, rêzê li wan hemû rêkeftinên siyasî bête kirin. Îman Xan ewa niha vê dawiyê hatiye kirin. Çi bi rêka Mehkema Îtîhadî, çi bi rêka Hikûmeta Îtîhadî hember Herêma Kurdistanê te barê bi çi nîzamê di federalî de ev niye ve. Yanî ma tê kirin moçê di xelkekî û heta hestî bi tedaxilat îxtisasatê yê destûriyê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê zor neheqî bi heqê Herêma Kurdistanê te kirin. Bi hindê jî pêwîst e Herêma Kurdistanê gel perlemanê nî û hikûmeta nî van bêjên may têkirina û van pêşirkirinên destûrî bi çi reng êdî li hikûmeta îtîhadî nehête qebûlkirin. Herêm wekû kiyanek û qewareke siyasî yê destûrî, gorey destûrî û rêkeftina teamul gel bihête kirin. We hêviya min ew hêzên siyasî jî yê di Kurdistanê ew ên ku gelek cara bûyne dehol qut bo Bexda û bo hikûmeta îtîhadî eger herêm vê biket ew sebeb bû. Herêma Kurdistanê her tişt beramberî hikûmeta îtîhadî kirin. Pêwîst ew hêzên siyasî ew dirûşm piçekê ji xwe şerm bikin we bêne têza tevayê û êkrêziyê û êkhelwêstiyê beramberî mafên destûrî yê di xelkê Herêma Kurdistanê. Hêjayê Fehmî ya bûye cihê serincê ev care jî wekî hilbijartinê derbas bûyî dihî parêzgarê Dihokê jî ev axiftinê kir hez kem dubare kem gotî Dihok di hemî tiştekê baş de di rêza yekem de ye. Dîsa beşdarîkirina vê rêjeya mezin hem di hilbijartinên taybet hem jî giştî di rêza yekem de hatina Dihokê dihête çi wateyê û nebûna pêşêlkariyan, skalayan bi şêweyekî giştî hem li bazineyê Dihokê hîn çawa dinerxînin û ji ber çi her Dihok di rêza yekem de bûye, her Dihok zortirîn dîsa partî bûye. Îma xelk dost û dijmina nayê te veşartin, ne bajarê Dihokê, parêzgeha Dihokê heke deqîqtir bêjî. Gel îdara serbixwe ya Zaxo çunku êk bazne hilbijartine her du. Ev devere parêzgeha Dihokê û îdara serbixwe ya Zaxo jî devereka zer e Îma Xan we perwerdêt rêbazekê ne, hest bi mesûliyetekê dikin, hest bi erkê xwe yê nîştîmanî dikin eve. We nekevtiye bin bandora hindek gotar û xîtabên siyasî heqeten yê ku Dihokî yan xelkê devera Behdîna deqîqtir bêjme te dizanin erkê xwe çi ye beramberî kêşê xwe yê masîrî. Eger duhî bi xwînê xebat kibî di şerê DAIŞ'ê bike nimûne jimara here mezin dîsan yê qurbanîdanê û şehîda û perkeftiyên yê şerê DAIŞ her devera dîsanê ya Behdîna bûye vel parêzgeha Duhokê û îdara serbixwe ya Zaxo. Lewma xelkê Duhokê wefadarî rêbaza pîroza xwe ye. Xelkê Duhokê wefadarî Partî Demokratî Kurdistan e. Îman Xan tu dergehê malaka Duhokiyana qutî û vebît eger çîrokeka trajedî nebîtin gel şoreşê û gel Partî Demokratî Kurdistan. Bi hindê ev xelke xwe bi xelkê xwe bi xudanê partî dizanît, xwe bi xudanê kurdayetiyê dizanît, hest bi mesûliyetê xwe dikene ve. Bi hindê gelek cara nexweşiya dihat îrin lê bi hêj jî dikevin. Ji bîneke Duhok seray van hemî qurbaniya jî Duhok heta niho jî dîsanê yek ji hejartirîn parêzgehê me yê Herêma Kurdistanê bûye. Heqîqeten. Kewate bi kurtî û kirmancî hêjayê Fehmî Selman. Hemberî vê baweriya xelkê sinorê parêzgeha Duhokê ku partî bûye yekem, cenabê hewe dibêjî dîsa Duhok hejartirîn parêzgehe li ser astê Herêma Kurdistanê. Eger bêjim Iraqê mumkin e şaş bim. Partî çawa dişêt bersiva va dengan û vê baweriya xelkî bi xwe bidet? Ez hêvîdar im kabîna dihê ya bêt Eyman Xan yanî hest mesûliyetê bike beramberî van vê wefadariya xelkê Duhokê heqeten. Ez wekû Duhokiyek jî vê axivnê dikem eve. Me gelek cara destberdarî mafê xwe bûyîn. Eger tu hejmara kursîkê yê perlemanî wergirî pêwîst e mefrûze ew rêja Duhokê 18 19 kursîk werbigihîşt 95 kursîka nizîkê 18 sedê bîde. Mefrûze postêt îdarî da û dîsanê proja jî da dîsanê parêzgeha Duhokê wekû pêdivî piştevanî lê bête kirin. Astê jîr û jiyara xelkekî baştir lê bête kirin. Avedaniyeka baştir lê bête kirin. Û hêvîdar im ev rewşa nearamiyê jî ev tête çêkirin ji qîbila dewletê cîran û hinde hêzên yê ne şerî li axa Kurdistanê. Êdî ew jî berev domahê biçît û ev deverê ser hidûdî ew jî bêne avedankirin eve û Duhokî jî hest fi'len bexteweriyeka baştir û baştir bikene ve. Bo Partî Demokratî Kurdistan ez nihayî dibêjim eve. Partî li gel Duhokê wekû girêbesteka katolîkî heye ve. Jêk venabin ebeden. Yani qet êk hizir biket ku sibehî dihên li weterekî dem beraberî Duhokiya nexêr xelkê Duhokê wefadar e bo partî, xelkê Duhokê wefadar e bo welatê xwe, bo axa xwe, bo rêbaza xwe. Hêjayê Fehmî Selman şirovekarê siyasî ji Duhokê gelek spas mamosta Fehmî. Tu gelek bi xêr hatî.